Dê dê dinyayê em çi berbûyne vê dinyayê. Erê gelo da deng û basên vî xelkî û vî miletî bizanîn Kurd li dervê welatî çi dikin, rojanên xwe çawa diborînin, qesta wan bikeyn, deng û basît wa ji nêzîk ve bizanîn. برێن لێرە کەمە قوڕسە برێم زۆر شەریکە ناتوانی ئەو ستافە گەورەی دروست کات. یعنی ne mirov mubalexê tê de biket axinê de û ne mirov jî kêm bivîsît. Eger tu behsa min bikey ez belkû navbeyna şeş heta ku. Gelek çira di nava hemî programên xwe yên li dûra we de û bo bînerê Kurdistan 24 ê me diyar kiriye neyên Ewropa. Ewropa ne ya xweş e. Ev ê jiyanê wel me kiriye bi rastî heta sibahî ez jî em bêjîn jiyan gelek ew zehmet e û ya nexweş e û em wekû nesîheta kes û karên xwe û hevalên xwe dikeyn bira Ewropa wekî berê nemaye. Gelek asnî asim ev 10 sal ev 15 sal li berê yanî çawa dibêjin bi daxwe hişta heta nûke îqame ne wergirtiye. Lê bi rastî jî gelek bi zehmet e. Ew bawer nakin. Yekem peyvan dibêjin o pa tu çi dikeyî wêrê. Cewaz bo cinsiyê ew axlebe dê pisyar kin ka te bo çi nîne kiriye bes te ew cewaz beringî daye xwe. Bo çi em naçine cihekî û ew cih ku karê wî ev e bîtin. Ya bi zehmet te tu hindek kesa bibînî ku karê wan a karê rewişgariya girêdayî bi penabera ve ye. Şûrê min ê şûrê rewişgarî ye, tabiî daîra hicrê ye li Swîdê. Ev biraderê henê dê bo me hemî tişta dirist, can, xweş havête ser bergê. Me got em biçine cihekî û ew cih yê bawerpêkirî bîtin û me rastiyê bîştin. Ew pisyarê xelkeyên hemehemiya ji wî bikin. Baş ez qurban befr e befr. Niza befra vê cayeke Kurdistan ya xweş e. Befra vê cayeke Kurdistan ya xweş e. Ha? Ne herê, ne herê, xwe befra va jî ne kiya me ez gorî. Ne herê, ka befra Kurdistanê. Niza befra me tazîtir e ji vê. Befra me şirîntir e ji vê şirîntir. Çenk yekem pisyara min ew e dilê min sot vê pisyarê ji te bikim. Bira eger em bêne Ewropa û xwe li Ewropa û li Swîdê daxwaza mafê penaberiyê bikeyn bira dê îqamê dene min yan ne? Her salek dibêjin Swîd gel gelek dewletê duyît Ewropî wefdekî fire dikene bijin Kurdistanê yan Iraqê yan dewletê diyê bi derûbera û seht kene wes'ê wêrê. Elhemdulillah ne ku em nav şerekî de ne, heku dibêjin ku xelkê me yanî pêtîviya pravît xwe sehkete cihekî emîn, ne ku em di nav karîsekî de çêbûye, bijîn karîseka tebîî ya çêbûy ya siruştiye li Kurdistanê yan li Iraqê. Ji ber hindê ev tişte nayêne hesêbkirin wek ku penaberek bêt bi xwe daxwaza hîmayê bike. Bîla Rûsya Polanda. Xelê gelek behdilî li wêrê û me ewê di vêrê me gelek haşwan heye, em bizanîn ka çi hal dane û çawa û çawa nîne. Polenda jî yanî hindî şiwatê di hewl de nehêlin kesek daxilî Ewropa bît. Ev jî gazindê di gelek dewletên Ewropî ne. Ji ber mesaîlêt yanî di îctîmaî ne, yê di îqtîsadî ne, yê siyasî ne. Ev esman li Ewropa jî nûke. Yanî gelek kes nizanin. Ji ber koronayê jî tesîra xwe kirî gelek. Îcar nevên hêşta xelkî daxilî Ewropa bikin. Bila bi derkevît. Ba nekim gelek texîr bîta ne. Ê hema bila cewaza te derkevît paşî. Belê belê hema tu şê paşî hemiya bo meylî firekê an whatsappê firekê her dirist e. Bila bira. Serçava kak xêr silamet ser serê min. Hindek hene li vêrê Kurd me yên Kurdistanê Duhok û Hewlêr û Silêmaniyê îqame erz û eyal venebin anku xêzan xirê. Gelekê tên gelekê tên gelekê tên gelek asnî asim ev 10 sal ev 15 sal li vêrê yanî çawa dibêjin bi daxwe hişta heta nûke îqame ne wergirtiye. Çend sal? 10 salê tên 15 salê tên eyalê li vêrê bûy xelkî eyalê we çite medrese yanî heqê heyî çite qutabxana bixînîn yanî gelekê tên Kurdî baş nizanin bes Swîdî zanin bes deyk û babê tu wayê wextê hatine vêrê heqê li cûyê nebû li vêrê yê penabera revza welgirtî bi ji eyalê we jî girê daye pave. Ulan behsî behsî befra vêrê kir çeleng. Ev sala gelek nexweş bû. Ya gelek befra hatiye êşta ne bûye çile jî mane. Veşnîka dest pê kir. Te tam kiriye? Ne wala. Te tam kiriye te. Ne ez tirsim. Bû? Befra vê newê kema paqij e. Ne ji ber hindê. Gelek cara sat mîzne wara. Walla. Erê bi Xwedê. Pamêra xwe. Min wêra xwe. Bes min seh kiriye çipik nebûn. Çi çipik nebûn. Neve ser hatiye ev rike. Walla. Pavêca. Pavêca. Yala me jî xwar yala ma. Dilê me îneta mas. Bes wala befra vêrê ne wekî Kurdistan ya xweş e. Ne ne xêr ne. Rastî ez. Ya wez ya qirêjiye mirov îşte mas pîs piye. Belê. Bînam tê te Kurdistanê salên nota da wextê berê em bêne Swîdê tiştek geleke xweş bû. Ka ka çi xweşî li Ewropa de. Pa ev eşta çilê zivistanê nehatiye. Me be cihekî germ. Me be cihekî germ. Cihekî germ. Vêca ez bi xwe ez bi xwe serhûç im. Wextê befrek bêt baranek bêt ema tê tu serê min dikevît. Tu jî demaxê min ê av bûyî dibînin. Tiştek gelekî girîng em bizanîn. Hindekê tên bo nimûne li yê li vêrê xêzana wî ya li Kurdistanê bi xwe daweta xwe va roja kirî an bo nimûne jinka li vêrê zalamê wê li Kurdistanê hez ketin bîn te vêrê. Ev tişt hene şol pê divêtin çawa ew? Xwedê gelek şol pê divêt çunku evêt ez çê dikim teqrîben hindek cara sê çar saeta dikêşît. Bêt mirov gelekî şiyar bît ew tişt mirov nivîsît nav telebî de. Ez semîka dibêjim evê têne def min. Ez hez kim ya yekê heke bişên bêne def min pirîna xwarê da pisyara şewe bikem bersivê dirist wergirim nefsî wextî jî wî tiştî dinivîsin evê meqûl. Yanî ne mirov mubalexê tê de bike di axtinê de û ne mirov jî kêm bivîsît. Berî çar sala biçîkekê bûyî li welatê xwe. Û ew nûkê hatiye vêrê revza hey û neşêt eyalê xwe bînite vêrê. Ey ne ew şêt şêt eyalê xwe bînît, vêrê bibînît û neşêt wa bikêşite Swîdê. Di hemî programên xwe de me gencên baş û bi rastî jî ew gencên ku bi xwe xizmetek kirî û tiştekî baş bi xwe kirî me bo hewe wekû bîner diyar kirîne û her wesa me ew genc jî înan ew gencên ku bi mawê çendîn salan e. Li vêrê bê mal û bê hal û jiyaneka geleka nexweş diborînin û dê bêjin axa xwezîkên Kurdistanê. Ev rike me got em diçin sira dana kesekî kên ku ew kes navê wî Rafit e. Me got em qesta wan bikin û guhdariya wî bikin çîroka wî ya çawa ye. Belê ji bîr neke hindî tu li vara bijî. Hindî te tişt hebin li bêrê û heger xwe li bêrê jî çêj te kêm nebîtin, bawer bike dilê te herê li Kurdistanê. Xanî avakirin gelekî bi zehmet e lê gencekî Kurd bi rastî jî kompaniyeka mezin ya xanî avakirinê ya hey ne bes xanî wekî ez zanim hotela ava dikin projeyên gelekî mezin. Em berefî biçîn de bê fêrî soranî bin de bê Nabît bê soranî. Cara ser dergeh. Roj baş spêde baş çawanî bira çawanî birayê min spêde baş birayê min maşallah maşallah dest bike tu badrî tê digeyî wey ne min hewla kem tozek soranî qise bikem baş e bira çawanî bira silav û rêz em kî ne em kî ne bibîne re bêje ev kî manteqeye ve kî devere Êre Kollereta. Kolleret? Belê. Navê di vêrê gelek zehmet e. Kolleretan ser bi Göteborgê ve komaneke ser birên Mondala. Ev rike me diya babetekî giring li ser baxvîn ez û ew. Ev rike gençek li Ewropa çend zehmeta dîtî û çend nexweşî dîtîn heta bûye yek ji kompaniyên here mezin li Îskandinavya yê di avakirina xaniya. Çavê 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 bismillah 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 ha. Kompanya li salê 1985 damezreya. Min li wê îş me kir, wekû kirêkar îş me kir. Hêwaş hêwaş li wê teîn kiram û duayê destim pê kird û wana seta deng pê dam û bûme şerîk û li duayê min bûme sahîbî kompanyayekê hemûyî. Ew kompanya yekemîn zar pêşî min bikirmo bes îşî hemamiyê kird. Bes îşî kaşî nek hemam birêm her tiştek li ser kaşî bat ew birên ew îşa kird. Bes ke min bûme sahîbî bi hukmê wê min şehadatım ziyatır hebû. Destim pê kird lo dirûstkirnî xanî. Yan birêm lo sed şuqe û 120 şuqe û 50 şuqe ewana çakirdin û dirûstkirdin û ewaney îşim pê kirdiye min. Destpêkê ta kar kî bo nimûne ku kirêkar û te çi nebûy wî demî de. Yanî ev e gelek bo min tiştekî xweş e tu ev bike reprîz ber çavê bînera dibêjte min meşûl kir wek ku kirêkar yanî keyfa min gelek hat bi rastî. Na min îş kirdiye wek ku kirêkar yan birêm ke destim pê kir yekemîn car yek pêrawim êstaş her herim girtiye li 2006 heta êsta pêrawekem me ya ke piyasem pê kird û îşim pê kird. û zoriş pê fexr û şanazî pê wakim. Li ber wê kurekî kirêkar bîm û êstaş elhemdulillah baştir im. Îsraetim baştir e. Dema em li Ewropa dijîn her dilê me li Kurdistanê her em hez dikên li ser çûnê yanî babetil defte dê çawa bîtin? Wela min êvaran ke lêre li şirîkê çimo marê ez dikem siyareke birwe lo Kurdistan. Hemû rojek saet şeş çarege ke min li barê beyanîkan derekewim. Divêtin tu ji mal derkevî. Belê ya li mal derekewim destme şerîke li wê ewraq û ştekanim birêm planêrîngî şerîke bernameyî lo danêm û lo kirêkarekan û ewana. Eger neykem serketû nabim. Enûke kirêkarek dev heweşûl ketin. Masrufatê tu çi ne yanî? Tu jî zikatê de ew jî detin zikatê. Belê ema zekatî edeyn û li ser me ziyatır teklîfî zor ziyatır e li wê birên kirêkarî li derewe bînî tu yan birêm lêre kirêkar mesarifî gelek zor e li ber wê debî şehadeyê hebî tu ana bi hukmî ewiş min zor lege şirîkatî gewrê swîdî îş ekem. Li kîra swîd biçî dibînî logoyê wana tiştê wana yê bi cada ve yê bi kompanya ve ev kompanî tu sayet mezin Yanî ne hepsane ye Kurd bigihîte wî astî. Wala qurs e zor za xelk ke eçime cêgeyek birêm ştêke kirmowana pê merin qise leger xêfeke te keyn. Yan xelkeke qinaet nake li birê nawekî zor kona, nawekî ciwana qinaet nakin ke yekekî eznebî birêm Kurdêk sahibê ew kompanyayê bît. Zor li kema qurs e. Rabet Kurdî di vê re hîn hemî bo nimûne hîn ê ku dutniyasin xweşî û nexweşiya xwe ê ku dutiyana xwe dan. Welayî têkerim zor lege xelkî destî yarmetî min zor e ez dekem yarmetî zor bidim û lege naxweşî xweşî jî dame em birêm li tazîye û nexweşî û şitane. Ekîd bo me weko Kurdistan 24 bo me cihê şanaziyê ye gencekê me yê Kurd ev rike gihişte radeyekî ku nav Swîdiya pitir berniyaz be ji Kurda. Bi hukmê we ji xelk ziyatır telefonin li we ke. Karê hewe da bo nimûne ew ê ew kompanya binyatî danît binyat esasî kompanyek e ya avakirinê êka dî ye ya pencera êka dî ye ya hewe çawa ê kompanî. Min stafekem be kamilî heye. Yanî stafê te xir êk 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 şûl kir. Hemî hemî ne şûlî xir ê dikir. Belê 23 kirêkarim heye min. 23 kirêkar lêre tekalîfî zor e yan birê mesarifî gelek zor e. Hemû ji be spî îş ekin yan birê min bi reş li lam niye. Navê vê çi ye Rafet? Şekir pare îşte. Navê vê şekir pare ye. Şeker pare. Rafet çûne li gelê we çûne. Wekû biraderan e wekû müdîran e. Wela wekû birader e. Wela em biraderîn. Spas. Gelek xweşhal bûm. Gelek xweşhal bûm. Ya xweş e ke rêveberê mirovî wekî biradera bît. Gelek ew mudîr û rêveber û. Na ew ne qanûnî niye. Îşekan xwe qanûnî ye bes er xwe ne. Wekû sohbet û qisey xweşman her heye. Gelek gelek baş e. Her nek tenha legel min legel kirêkarekanî tîşa her wiha ye. Gelek baş e bira. Em gelek pê xweşhal bûn. Rafet ev xaniye çawa ye çawa nîne? Esas e debî îşî zor e. Birin muhendîsî hewêt, muhendîsî şarewanî hewêt, debî eme muhendîsî xon hebît. Eger şehadet nebî natwanî xanê çî wiha dirûst keyt. Li Siwî taybet xanî û xanî ava kirin yan bo nimûne xwe şiqe yanî bi rastî jî ev proje tenê gelek gelek bi zehmet in û gelek giran in jî. Belê giran in. Gelek giran in. Xanê çî wiha teklîfî teqrîben heft milyon û nîv krona ket. Heft milyon û nîv teqrîben nêzîkî 700 hezar îro. Belê ya. Nêzîka 800 hezar îro teqrîben. Belê heta tewawa bît. ئێستا ئەمە ئەو مادتەیان لێدایە لە دەرێ ئەوە لۆ ڕتوبەتە لە دواوێ ئیزۆلۆرنجی دانێن ئەو مادەیەکە. ئەو مادەنێکە من دەست کردیە بەڵێ ئا. وێشتی ئیسفەنجی بووە نیە؟ بەڵێ ئا. ئەوە بۆ گەرمی ناو ماڵە. دوای ئەوەی لایلۆنی لێدەین دوای ئەوەی داری 45 45 مڕەبەعی لەسەر ئەدەین ئەو کاتیش دووبارە عەینەن موادەکی دیکە لەسەری دانێین. حەز ناکەم بەس پارە وەرگرم حەز ئەکەم برادەرم هەبیت. هەمی چ پارەینە؟ نا وەڵا. هەمی چ پارەینە؟ ئەرێ وەڵا هەمی چ پارەینە؟ من پارەی دروست دەکەم پارە من دروست ناکات ڕەفیقی من و هاوڕێمیش دروست ناکات ئێمە پارە دروست دەکەین. وەڵا من شادەم زۆر هەنە هەمووشم لێرە نییە برێم دامنەیە بە حوکمی ئەوەی کونتورم لە جێیەکی دیکە هەیە لە لام ڤێتەر ئەوەی پەیوەندی بە بیناوە بی شادەکانم هەیە. ژڤانا کیش گەلێکە گرنگە کاک ڕافت؟ وەڵا ئەوەیان زۆر زۆر گرنگە شادەکە برێم قورسە دەرهینانی زۆر قورسە ئی ئاسپێسە ئەوە شادەیە لە شەریکەیەک وەرم گرتێ وەکو کە کوڕێکی چاک و زیرەک و بەتوانامە و لە شەریکەکە برێم خەڵک زۆر مەحتی کردیمە کە لەوێ ئەمە ئەشیا ئەکڕین شانازیان پێوە کردیمە کە ئەو شادەیان پێ دایمە. گەلێ باشە بەس تا هەوڵ داینە یعنی بۆچی وڵاتێ مە ئەف چتێ سای جوان ئەف چتێ سای کوالیتی ئەم نابینە وڵاتی خۆ تا هەزرتن داکرێ ڕژێکی شۆژا نەفسی کۆمپانیەر کوردستانێ ڤەکی. حەزەکەم ئێستا کە لەگەر تۆ تەواو بم لە کوردستان بم لەوێ ئیش کەم ئەرێ وەڵا. تو گەلەک کیرێ خەریب بیش کوردستانێ؟ ئەمن خەلکی خەلیفانم. تو گەلەک کیرێ خەریب دبی؟ وەڵا خەلیفانم زۆر خۆشەویست. کوردستان دەشت و شاخن تەرنگینن باغن گولان باغن گولان کوردستان. Pirsayê bikin hin şikilê. Tu zanî çawa tecavüza tê te. Mecbûr wan jî lê DAIŞ wan bikin û da ku ew ê. Derhênerekî Kurd ku bi rastî jî ev rike serê me Kurda li Swîd bilind kiriye. Belgefilmê wî, filmê wî sînemayî gelek berniyaz bûne. Navê wî Hogir Hirorî ye. Hogir Hirorî ji wan kesan e bi rastî jî di nava kenalên Swîdî de û di Ewropayê de gelek gelek berniyaz bûye. Taybet ev e bi maweyê çar pênc salan e bi rastî jî belgefilmê wî li hemî sînemaya têne xwarê. Me jî got em biçin wî bibînîn ka di çil dinyayê ha. Van hunermenda û van kesên tu sal yê di berniyaz ve ca em em çîna malit wan a em çîna malit wan a hema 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 feqîra ve ca hemî bi kar in û hemiya karên xwe hene yê silav û rêz roj baş roj baş roj baş birakê min ey maşallah ey maş teyrekê xerîb ey teyrekê xerîb Hogir Hogir Hirorî ji wan kesan e bi rastî jî hên pêla dixwe li vê têxin ma ne birak. Baş e bira sihet çawa? Silamet înşallah. Çawa nî? Çawa birê ve çî jiyan? Çî te silav tê te xwarê? Walla jiyan vêriya bi zehmet niye? Belê çawa? Yanî çawa tu qet înî li bara bo te xweş e were? Yanî jiyana min a ketiye vêrê bes bêguman ez gelek xerîbiya Kurdistanê dikim û malê dikim. Û ez gelek xweş çime Kurdistanê ji ber. Sale çend cara çin? Eger tu behsa min bikey ez belku navbeyna şeş heta ku hin cara 20 cara. Maşallah. Ji ber ku şûlê min ketiye wê rê jî yani ez Heqê va tikê ta tişkî vetîn ya birayê min. Gelek ew zehmet e yani yani. Ne bo min bo min ne bes geriyan e bo min şûl jî yani ez wekî şûl ev çend sal ez belge filmê xwe hemiya li Kurdistanê çêdikem û hatin û çûnên min yani otomatîkî gelek kevne wê rê. Hinda car ez heyvekê de belku sê carê çûm. Wala rastî pîroz bîtin. Pîroz bîtin berî çendekê deng û bas te me zanî ku tu li Misrê bûyî. Di mahî ke xelat li wî jî wergirtin. Belgefilmekî te an filmê te sînemayî ba da bîner baştir me bigehin. Belgefilme Seba ye. Piştî hingê berî çend rojek Stockholmê jî xelatek wergirt. Ew ê dîmayîkê bû. Ew ê dîmayîkê bû. Ew ê dîmayîkê bû. Asa bes wekî dî digerhîtin yanî li dinyaya hemiyê digerhîtin. Dengekî mezin veda yanî li Ewropa dibêjin li Amerîka wesa li gelek yanî li gelek welatan gelek welata dengê vedayî. Mesele sînema yan ne sînema ew sehbeteke dî wesa bes yanî min karê xwe kire karê hindê ku ez Belgefilma çêkem. Bije ev belgefilma mirov şêtin gele rêka çêket. Mirov şêtin bes bo televizyona çêket. Mirov şê jî welê biketin ku bîte yani bikete karekê sînemayî zehmeteke pêtir pê betin û piştî wextê sînemayê xilas min şînîka beşê televizyona geranê televizyona dest pê dikin. Feature û dokumentarê te li televizyonê Swêdî jî te tune xwarê yanî min ê dîtîn. Li hemî erdê têne xwarê ne bes yê Swêdî de yanî li belgefilma Taybet ev e û ya berî nikewasa yanî îhtîmala ev e îhtîmala belku li 50 kenalên dinya dê te xwarê. Gotin bîra min ji û zarok wallah elazîm em. Pirsayê bikin him şikilê. Tu zanî çawa tecavüzatê te. Çîrok bi xwe te gelek li Kurdistanê li ser şol kirî. Çîroka vî belgefilmî li Rojavayê Kurdistanê hatiye teswîrkirin. Li ser hindê kanê çawa mala Êzidiya Yêzidiyên Rojavayê Kurdistanê ne, çawa endamê wan a kiçên Yêzidiya li parîkariya Kurdên me yên Rojava yên li Kempa Holê de ew ê ku ku destê wan li ser Kempa Holê de parîkariya wan e ka çawa şên van kiçên Êzidiya ji kempê rizgar kin û bigihîne ve Rojava de. Film xwe yanî Kurdê me bi Kurdî diaxivin û wekî din jî bes Erebî jî ku tê de heye ji ber ku li menteqê de yanî li Rojava de Kurdê te heyîn, Erebê te heyîn, Bisirman, Yêzdî ne falan e, Şemî ne wayê te heyîn. Yanî gelek grûpê jêk jî dane. Bica film Kurdî û Erebîya tê de heye, pêtirê wê bi Kurdî ye. Hogir Hurûrî bo nimûne çi tiştê baş kiriye bi navê Kurda li Stockholm bo nimûne? Çûrikên Kurda, serhatiyên Kurda tiştê serê Kurda tên nîşanî dinyayê bide. Bo min yanî ev şerê têne kirinê, ev nexweşiyê bi serê Kurdan têne kirinê, her nefsê wan çûrikûn ew di bavê min bû min gotîn di wextê wî de hatine kirinê ew di cîlê berîka me de hatine kirinê. Nika cîlê me de jî me dîtin gelek tişt hatine kirinê û cîlê zarokê me de têne kirinê careke dî. Her nefsê wan şeran e, her nefsê wan xeman e careke dî dijminê me gelek in. Min diviya van çûrika bikeme dokument, bikeme belge, nîşa dinyayê bidem ku ev tişt de tête kirinê. Meselen şerek hate kirinê ne ku bes çend topek hatine ew dê kirinê û îlam xilas wêrê çû. Wekî dî jî min diviya diyar jî bikem di filma de, di van filmê xwe de ku ev kesên em behs dikin mirov in, kes in, xwîn û yanî ji di riheka tê de heye ne bes çend reqemek in wekî min bibêjin hezar kes hatine kuştinê li filan erdî. Min diviya van kesan nêzîkî van kesan bim bikeme mirov wekî her êkî di dinyayê de. Hema wî hemî tişt li wê re taswîr kirin. Rewşa Mîsilê roj bi rojê xirabtir û xirabtir lê hat. Kesên bêdesthilatê feqîr hemî ew in, hemî gava pêtir têne ew in pêtir têne kuştinê, zerar pêtir tête kirinê, neşên xwe ava bikin, eve careka dî malê wan têne xirab kirinê, gundê wan, bajarê wan têne xirab kirinê, yanî gelek tişt tê de têne gotinê. Yanî mêjûyek ez mêjûyekê te de dibêjim bêguman ku bimîntin heta hetayê. Hingî bavê min êkser biryar da bi vîtamîn helgir da jiyana xelkê bêguneh rizgar ketin. Bes di sala êkê de ew şiya pitir ji 600 mîna raketin. Ev e jûra Hogir Hurûrî ye ku bi rastî jî Projên tu yên ciwan ev çi keyfa me gelek hat. Em hatine mala wan, me mala wan dît. Ku musîqe gelek kualetî hatiye çêkirin û û berhemê Kurdistanê ha yê bajarê me yê Duhokê ye. Mihemed Zekî Wan tiştekî gelekî ciwanê çêkirî. Yanî taybetmendiya musîqa filmê ku Mihemed Zekî çêkirî yanî pişetin balansekê çêketin bo wekî belgefilm çenda giring bû mesela bo min ku pişet balansekê çêke çi cara. Mûsîqe îhsasekê pêtir nedetin ji tesîrî ji deng û rengên di filmî de wasa. Yanî hemî gava balansa wê balansekê beyîn tin ku hemî gava di bin wê îhsasê de bîtin. Çiya mûsîqe nebîse te nike bike gêrî, nike aciz be, nike bike kenî yan jî nike yanî çi cara wê îhsasekê nete ku balansekê wasa bi şêv çêketin û ew balans yanî bes mûsîkjenên dibêjin ew kesên mûsîqên çêdikin ew ê gelek gelekê şehrezad dinyayê de ku gelek şû li belgefilma yanî Mihem yanî Mihemed Zekî yanî mûsîqeka çêkir tu mistewayê de Gelek yanî gelek gelek tesîreke mezin kir û gelek behsî hatiye kirinê jî yanî bo min muzîkjenekê gelekê zîrek e yanî bo min şolî digehîtin bi rengekê dî. Gelek gelek yanî bo min gelek efsane heye wextê ez bijmê mesela min ev tişte divêtin wasa hosa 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 divêtin yanî êk neqil çê diketin bo min wê. Ev bêjin xelatê Festîvala Sundance yê baştirîn derhênerê belgefilma bo min gelekî giring e. Xelatê herî mezin ê belgefilma ku li Festîvala Sundance ku tarîxa mêjûa welatê Swêdê de ku hatiye wergirtinê meselen gelekî giring e. Ev xelate bêjin xelatê IDFA ye, meztirîn dokumentera belgefilma li dinyayê de li Holanda tê kirinê ku xelatê cûrî bûbû filmê The Deminer li ser Kolonel Faxir Berwarî ku hebû çêkirinê berî çend saleka meselen xelatekî gelek gelekî giring e. Yani her xelatekî giringiya xwe bi tiştekê heye meselen hindek xelatên meselen baştirîn dibêjin derhêner in meselen hindekê heyên baştirîn belgefilm e. Baştirîn montaj e, baştirîn wênegir e, wasa meselen wextê bo min her yekî giringiya xwe bi rengekî heye meselen kanê çawa ye. Kesekê hunermendekî wan e yê şêwekar meselen ev xelata çêkir ji ber ku bo wan ev e Faxir Berwarî ev e mîn in kanê wî çi kiriye jiyana xwe de çend bo mirovayetiyê kiriye wasa bo min giringiya wê gelek heye ji ber hindê meselen. Sey destê xwe neke. Dima yeka me mala îcazeya û rî nexwar. Em ê biçin. Sey şiyar bî lê de. Ew ew e. Were derê. Were derê pova. Were derê pova. Pova pova. Ev rike Kurdistan 24 spas bi dewsa ciwan pêşwaziya me kir. Keyfa me gelek hat hogir bi rastî jî ez gelek heş te dikim. Dest xweş filmê tu yî li hemî sînema têne xwarê taybet li Swîdê berê çendekî li YouTuberî li sînemê maşallah Ku belkî ev moyê çendîn salan e demê koronayê de hind xelk neçûye pêş filma. Filmê te maşallah belgê filmê we gelek gelek sala hemî tijî bû dest xweş bû ewe. Gele spas yanî ne bes Swêd hêne nika li bijîn nefsî wextî de Swêdê tê nîşandanê li Hungariya tê nîşandanê meselen hefteya bêtin Belcîka dê tê nîşandanê çendeka dî li Fransa li Elmanya li gelek welat yanî benê ne benê ke çûne ji xwe Amerîka û Brîtanya çûne sînema li wêre wisa Pirêkê dijî dê nişa û sala bê bija dê televîzyona dest pê kin.